Her goz dixwazim helbestekî ji te re çêkim ey şehîd. Bel di destê min de direhele, şerm dike û pênûs digirî. Her goz dixwazim li gotinekî kûr bigerim, lê tiştekî rast nayê ji bilî navê te. Ez li çiyakî digerim bi qasî bejna te tune ye. Ez li gulekî digerim ku jê were wekî bêhna te tune ye. Ez li stêrkekî digerim mîna tîrêjên çavê te tune ye. Ê ez li awazekî digerim ku pê bixemilînim navê te tune ye, tune ye, tune ye. Tiştek bi qasî te tune ye, tiştek. Hemû helbestê min tê ra pesnê pelê gulekî nakin li ser gora te. Navê te dastana te ye, temenê te tekoşîna te ye û dengê te qêrîna welatê te ye bi ax û gelê te ye ey şehîd. Ji bo te ey şehîd ez ê êdî çi peyvan hilbijêrim? Van tîp di ecaca sînga min de dilukimin. Ez ê êdî stranekî bêdeng saz bikim yan jî li çavên we binêrim û hemû cûreyên helbesta jê veguhêsînim. Divaba hûn dengê qêrîna bêdengiya min nekin ta ku hûn ji xewa xwe nî şêrîn nerabin, hûn vê rastiya qirêj nebînin. Divaba ku bîranîn hizir nekin ku li gel neviyê canê min ê risiyayî heneka bikin û xwe veşêrin di nava kenekî bêwate. Ez ê êdî hisrên xwe veşêrim ey kurê dilê min. Ez ê êdî bêdeng bibînim. Wekî pîremêrekî bikenim. Ji xwe bêdengî helbesta herî mezin e. Dema ku gotin biheyire bi çi rengî xwe bi navê we bixemilîne. Helbest mîna kalekî devbiken e û çavwestiyayî, kenekî ku di nava wê de sedgotinên bêguhdar hene. Di zamboxa dilekî perîşan min hene heval û hogir. Kesek nikare canê min ronahî bike ku ne şehîd be mêvanê canê min. Lê li kêliya ku oxir xwestin bû ortax di navbera min û wan de ronahî revî. Ji ber wê ye ez lava dikim. Ji min nepirsin çima tu evîndarê şevên lal a. Di şevê de dema ku hûn lazimana binêrin, hûn ê bibînin ku çawa stêrkên dûr rondika dioşîne, ne li ser meha, li ser çiyayên ku ji mezinbûna wan lerzî, kenê li ser rûyê wan zikate ji bo gerdûnekî birçî. Li ser milê wan vane zinar û çiya westî. Temenê wa taveke sernedî, barê pişta wan, tûrên ji axa wan, tevhev e xweydan û xwîn, tevhev e xem û şahîn. Caran li ser kêriyên mirinê jî dikenîn, çax li rêka dîdarekî gil jiyanê bijîn. Û di çaxa ku dem ji me biwestî, ew dest pê kin, aheng e bi navê ayatên azadî, aheng e bi navê ayatên azadî. Îca helbestekî ku şiyar neke miletekî mirî, hewce nake tu ji ber tiştekî re be, ji bilî hesrên dayika xwe ey şehîd. Hewce nake tu ji ber tiştekî re be, ji bilî hesrên dayika te ey şehîd.